Li paytexta Gurcistanê Tiflîsê turnuvaya navneteweyî ya Mix Fight tê lidarxistin. Mix Fight hunereke lêkdanê ye ji têkelbûna gelek teknîk, şêwaz û rêwerzên cûr be cûr ên lêkdanên tek bi tek pêk tên. Gelek pisporên werzişê ji vê staylê re lêkdanên bê rêgez jî dibêjin. Pêşbaziya Max Fight sêyemîn car li paytexta Gurcistanê Tiflîsê birêve diçe. Kurdekî bi navê Davîd Faroyan di beşa Kickboxê de derdikeve ser rîngê. Vaye Davîd Terezo bi alayên Kurdistan û Gurcistanê derdikeve ser rîngê. Davîd 18 salî ye û li Tiflîsê ji dayik bûye. Îro li gel endamên malbata Davîd, nûnerên diasporaya Kurd jî ji bo piştgirîdanê hatine hola turnuvayê. Rastî jî ez ji Kazaxistanê hatibûm taybet ji bo vê çempiyonatê. Çempiyonata kickboxingê vê derê 20 dewleta zêdetir sporçî hatine. Em gelekî şa bûn. Datoyê me ala me Kurda rakir. Gelek em şa ne. Erê. Teknîkeke rind nîşan da. Em jê re dixwazin bira pêşerojê de tenê bibe çempiyonê dunê de. Davîd Terezo di kategoriyê 55 kîloyê de derketiye ser rîngê. Diyar e rikeberê Davîd jî têra xwe heye. Lê Davîd jê çapiktir e û zerbeyên pir teknîk lê dide. Piştî sê rawndan vaye lêkdan bi dawî tê. Berê ku hakem biryara xwe bide Davîd dîsa alayê Kurdistanê bi milê xwe ve dike. Ez 8 sal dibarmînim ev sport. Min 11 kîlo kêm kir wekî îro vira derim şerka. Ez şampiyonê Kurdistanê me ne derbî, şampiyonê Kafkasî 6 derbî, şampiyon Ewropa, şampiyon dinê. Wer îro min bar dikir wekî ez bibim çimkî temin Xwedê ye û ez miletê xwe bilind dikim. Davîd ji zaroktiyê ve xwe daye werzişê. Neh caran bûye çampiyonê Gurcistanê sala 2018 di nava nûciwanan de çampiyonê Ewropayê û sala 2019 jî çampiyonê cîhanê wergirtiye. Ji bo min gelek tiştekî mezin e. Wekî cara ewlin Gurcistanê bi ala Kurda, bi ala Kurdistanê sportsmenek derket, ew serkeftineke mezin e êdî. Wekî bi strana, bi dengê muzîka Kurda, bi ala Kurda û pêşketine bona me, bona miletê me Gurcistanê gelek tiştekî mezin e. Û em gelek spasiya xwe we dikin. Wekî hûn Rûdaw TV hatin, haqa rê cî û piştewanê me bûn û bona temamiya xelqê vira Gurc tiştekî mezin e wekî Kurdê me hatine piştewanê Kurdê xwe dikin. Turnuvaya navneteweyî Mix Fight cara sêyemîn e li Tiflîsê tê lidarxistin. Vê carê werzişvanên ji Ermenistan û Azerbaycanê jî tev li turnuvayê bûne. Kamşe Dadê Rûdaw, Tiflîs.